Belê dem baş, em niha li cihekî dîrokî yê bajarê Amedê ne ku jê re Îçkale tê gotin, di nava navçeya Sûrê ya dîrokî de ye. Ew kesên ku hûn li vê derê dibînin jî piraniya wan balyozê welatên derve ne yê derveyê Tirkiyeyê ne ku li Tirkiyeyê balyozî dikin li Enqereyê. Di nava wan de yê Brîtanyayê heye, balyozê Brîtanyayê ku tê niha li vê derê, balyozê Brîtanyayê û her wiha balyozê Îranê tê de, balyozê Hindistanê, Ukrayna, Polonya, Cyprus û balyozê hin welatên din tê de hene ku bi tevayî heşt balyozên Enqereyê yê welatên derve hatine serdana Amedê, bajara dîrokî temaşe dikin. Ev der navçeya Sûrê ye. Ew ciyê ku lê temaşe jî dikin niha Çemê Dîcleyê li vê derê ye. Herikîna Çemê Dîcleyê ku bircên Amedê jî dixemilîne zêdetir li wan dinêrin. Ev balyozê Îran yê Brîtanyayê ye ku niha vê derê dişopîne vê manzarayê, vê xweşikayiyê. Hinekî pelên dara ku rengên cuda cuda vekirine û rengê payîzê te de ne zêdetir li pêş in vê xweşikahiya Amedê temaşe dikin. Me ji balyozê Brîtanyayê û her wiha ji nûnerê Wezareta Karê Derve yê Tirkiyeyê Îbrahîm Yagli pirsî armanca vê serdanê ku ew dixwazin bajarê Amedê û yê Mêrdînê bibînin. Piştî Amedê wê derbasî Mêrdînê bibin. Dixwazin cihê dîrokî bigerin li muzexaneyan Li mizgeftan, li dêrên Ermeniya yê Suryaniya her wiha çi ciyê dîrokî hebin Keleya Zerzevanê dixwazin van dere û bajarê Dara yê kevin yê Mêrdînê jî serdanekê geştekî bo wê derê jî bikin û wê biçin welatê xwe ew ê bang li welatiyê xwe jî bikin ku zêdetir bên serdana bajarê Amedê û Mêrdînê vê xweşikahiyê bi çavê xwe bibînin.